Hemd ji Xweda re bin, ji Rebbul Alemîn re bin. Bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xweda bin. Gelî birayê misilman, yek ji wan heq û hiqûqê ku em ê rîayet bikin, gerek em pêk bînin, heqê însanê îşçî gerek em bi cî bînin, yanî di dînê îslamê bê ka çawa ye hema hinkî em ê bêjin înşallah wê bê fêmê. Malûm e çaxa ku însanek ji yekî re dibê wer ji min re filan îşî bik. Çaxa ku însanek bi ucretilî yanî bi heqê xwe li cem patronkî dişuxule. Çi îş dibi bira bi? Dibi vî înşê hanê mesele înşê înşaata bi, dibi înşê rez bi, înşê loqentê bi herhangî îşkî. Çaxa ku yek ji yekî re dibê wer ji min re filan îşî bik, ez ê li qarşilixiya wê equsa ucret bidim te, di nabêna vana de Li cem Xwedayê Teala suzleşmakek çêdibe. Yanî sozek tê dan. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de di Maîde suresî ayeta yekê jî gotiye, Gelî ew însanê bawermend, wanê ku îman anîne. Ew sozê ku hûn didin, sozê xwe bi cî bînin. Roja qiyametê ji wan sozê hanê hûn mesûl in. Malûm e soz çi ye gelî birayê misilman? Çaxa ku ew patronê hanê ji wî îşçiya re dibêje, Divê wer ji min re filan îşî bik. Ez ê eqwa ucret li qarşilixiya wê bidim te, piştî viya ku ew îşê ku gotiye wî îşa kir, gerek wê ucreta hanê bidê. Artî gerek îşkî zêdetir nediber. Mersele jêr gotiye. Tê du saeta bişuxulî, gerek wî sê saeta nedişuxulandin. Jêr gotî mesela tê rahêlî sê kîla, gerek teklîfa çar kîla lê nekê. Wexda go lê bikê dibi sebebê go soza xwe bi cî nîni, soza xwe dixwe. Malûm e soz xwarin jî gelî birayê misilman di dînê îslamê de di hedîsek di de Xwedayê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê elametê munafiqa Sê tişt in. Yek ji wana ku wexda soz bide û soza xwe bi cî nîne. Demekî berî her tiştî gelî birayê misilman çaxa ku em însankî didin şixulandin, çaxa ku îşçîkik li cem me dişixule, em sozkê didin wî însanê hanê, ne hewcî noterê ye, ne hewcî qaxet ew sizleşma hanê, ew sizleşme di nabêna me û wî îşçiyê hanê tê yazkirin, Du melayîket li ser piyê me ne, Reqîb û Etîd wê suzleşma me çêdikin. Roja qiyametê çawa ku Xwedayê Teala di Zîlzal suresî de gotiye, ji wê suzleşma xwe bi qasî misqalê zerre ku xêrê jî em bikin em jê mesûl in, em şerrê jî bikin em jê mesûl in gelî birayê misilman. Resûlê Xweda di hedîsek di de wiha dibê gelî birayê misilman, Dibê heqê însanê îşçî bidinê berî ku xwêdana eniya wî zuha bibe. Mexsed ji zuhabûna xwêdana eniyê gelî birayê misilman belkî xwêdan nedijî mexsed ji xwêdanê çi ye? Yanî heqê wî zû bidinê. Texîr nekin. Malûm e Resûlê Xweda di hedîsê xwe de dibê texîrkirina însanê zengîn ew heqê ku di sutî wî yanî di êla wî di gerek heqê însanê feqîr eda bike. Mesela mêbên patron gerek heqê îşçî bidê û dibê çaxa ku heqî wî îşçiyê hanê nedê texîr bike Resûlê Xweda dibê zulm e gelî birayê misilman. Malûm e zulm jî di hedîsê de Resûlê Xweda dibê gelî birayê misilman, Ez-zulmu zulumatun yewmel qiyame. Zulm roja qiyametê tarîtî ye. Yanî li ber wî însanê ku zalim zulm kiriye roja qiyametê rê tarî dibe lê li ber wî venabe. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselatu weselam gelî birayê misilman gotî heqê însanê îşçî bidinê berî ku xwêdana eniya wî zuha bibe. Ev di texîrkirinê yanî gere mere heqî wî dereng nexe gelî birayê misilman. Lê tew ew însanê ku îja heqî wî bi xwe hîç nedê, ew ya gelî birayê misilman ta. Ji zalima ye, nest'îzû bîllah, ta dibij wî însanê ku heq û hiqûqê îbada dixwe, çawa Resûlê Xweda di hedîsê xwe de gotiye, Eger ku însanek şehîd bikeve malûm yek ji wan mertebê mezin şehadet e. Gotiye eger ku însanek şehîd bikeve û car di ra bi car di şehîd bikeve yanî em wer ferz bikin car di ra bi car di şehîd bikeve Eger ku heq û hiqûqê însana got sitî wî dihebe heta ew cezayê xwe nekşîne, gelî birayê misilman wî rê cennetê nedî. Ji ber wê yekê gelî birayê misilman heqê însanê îşçî tu dev ji xwarina wî ber gerek em teexîr dahî nekin. Yanî eger me jêr gotibi di yekê mehê de mê bidite mîsalen gerek ji yekê mehê em teexîr nekin. Malûm e gelî birayê misilman, Xwedayê Teala xulqiyeta îbada kiriye em hinik muhtacê hinkan e. Yanî fedîlet, mezinayî li cem Xweda ne bi mal e gelî birayê misilman. Malûm e însanê zengîn muhtacê însanê feqîr, însanê îşçî ye. Yanî gerek ew însanê zengîn zanibe eger ku ew ereba lê sar tê ew ereba hinik îşçî çêkirine. Got ne ji wan îşçiyê hanê ba nikarîbû li wê ereba hanê sax bihata. Eger ku ew qoltixê li ser rûdinê eger ku ne ji îşçiya ba nikarîbû li ser wan qoltixê hanê rûniştana. Ew xaniyê gotê di rûdinê eger ku ne ji îşçiya ba Ew zengîna nikarîbû di wî xaniya de rûniştana. Ew qondera ku dixi pê, eger ku ne ji îşçiya ba, nikarîbû wê qondera hanê têxistana pê. Ew nanê ku dixwe weha renge temamê eşyaa, eger ku ne ji însanê îşçî ba, Nikarîbû wê luksahanê yaşamîş bike. Yanî Xweda însan çêkirine em hinik muhtacê hinkan e. Zengîn muhtacê feqîran e, feqîr jî îşçî jî bişuxlin ji bo ku wan zengînê hanê ew jî ucreta qarşilixiyê bidinê pê heyata xwe bidewimînin. Yanî hem zengîn muhtacê îşçî ne hem îşçî muhtacê Zengîn in, muhtacê patron in, fedîleta tu kesî li ser tu kesî tune ye. Yanî tu heqê patron tune ku xwe li ser îşçiyê xwe mezin bike ji bo malê xwe. Ji bo ku ew îş dide wî însanê hanê. Ancax fedîlet li cem Xuda gelî birayê misilman çawa Xudayê Teala di Qurana Kerîm digotiye, En qencê we inne ekremekum indallahi etqakum, En başê we, en qencê we, en şerefliyê we, en mezinê we li cem Xuda kî yê? Ew ê got daha mutteqî. Nabê ê zengîn, nabê ê patron, nabê ê xwedî mal. Dibê ê mutteqî, yanî ê got ji Xuda bitirse, ê got heq û hiqûqê îşçî bide, ê got îşçî nexapîne, ê got li gorî şertê hem dunyewî hem uxrewî Wî îşçiyê hanê heq û hiqûqê wî nexwe, wî simirmîş neke. A ê miteqî wî însanê hanê gelê birayê misilman. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsa qudsî de wiha dibê gelê birayê misilman. Dibê Xwedayê Teala gotî sê qismê însana roja qiyametê ez daweciyê wan im. Yanî mana ku Xweda di hedîsa qudsî de gotî ez daweciyê wan im, Welew kî goyê qarşî wî efû bikî jî wê Xwedayê Teala û heq û hiqûqê hanê jê bistîne gelê birayê misilman. Yek jê gotî ewî însanê Xwedayê Teala dibê yek ji wanê go ez dawecî wî min roja qiyametê ewî însanê go bi navê mi tişkî didi û însan pê bawer dibin û dûr nîni cî. Yanî mesela dibê Xweda wekîl ya bi navê Xweda sûn dixwe ya dibê Xweda di arame û te de û taliyê wî îşê hanê bi cî nani muxalefetî wî dere a Xweda dibê ji bo ku wî însanê hanê navê min qulamîş kiriye û li gorî wê soza xwe hereket nekirî roja qiyametê dibê ez dawecî wî me. Ê di gelî birayê misilman dibê ew yê ku însankî hur difiroşe û perê wî dixwe dibê ez daweciyê wî min gelî birayê misilman. Esil ê baxlî qoniya me gelî birayê misilman. Dibê ew însanê goşxwer îşçîkî digire, îşçîk li cem wî dişuxule û ji wî înşiyê hanê menfîetê dibîne Yanî îşçî gureva xwe dike û taliyê ucreta wî îşçiyê hanê nadê. Xuda gotî roja qiyametê ez daweciyê wî patronê go heqê îşçî nadi ez daweciyê wî me. Yanî welew kî go îşçî wî efû biki jî Xuda dawecî wî gelî birayê misilman. Musîbet ji vêya mestir heye. Go roja qiyametê mere li bende bi go Xuda rehmê li mere biki, ji dêvla rehmê Xudayê Teala bibi dawecî ji mere re. Gelî birayê misilman gerek mere dîqat biki di vê qonîya hanê de. Gerek patronê me, îşvêrênê me, hûn zanin wek kê bin gelî birayê misilman. Çawa Resûlê Xweda di hedîsê xwe de dibêje, Dibê sê însan ji ummetê beriya we dibê çûn çolê ketin şikeftkê. Û dibê kevirik hat ji çiya em ê kin bibirin ket devê wê şikefta hanê qapat bû. Dibê her sê ji wan goya em ê di vê dera de li bendî mirina xwe bin ya jî got çi emelê salihî me kirî em ê behsa wî emelî bikin û em ê bêne ya Rabbî evî emelê hanê me ji bo te kiribû eger got tu ji me re qebûl bikî ev kevira ji devê şikeftê derê. Îşte yek ji wana ê got baxlî qoniya me wiha dibê gelî birayê misilman. Dibê carkê hinek însan min ji xwe re bi ucret girtibûn yanî îşçî li cem min dişixulîn. Dibê min ucreta wan da wan, yekî ji wana dibê ucreta xwe qebûl nekir. Yanî aylixa xwe, yewmiya xwe qebûl nekir, pê razî nebû û dibê hişt û çû. Dibê min rabû wê aylixa wî, wê ucreta wî, gelî birayê misilman. Dibê min jê re şixuland. Yanî li gorî wî zemanî, ev hedîsa Resûlê Xuda ye. Mersela dibê min jê re bi mîhakê da, ew mîya za û zêde û dawiyê deve, dibê heta hewşik tije heywanî wî bûn. Me ew ucreta wî nexist nav malê xwe. Dibê rok, zeman têr derbas bû artiq çend sal e. Dibê rokê wî însanê hanê hat, got ey filan kes tê bîra te, got el cem te şixulî bû. Got min got belê, got kanî wê ucreta min, wê yewmiya min, wê aylixa min bid min. Dibê got min got ev eqwa heywanê got tu dibînî ê di vê hêlê di vê hewşê tev ê te ne. Dibê ji min re got henekê xwe bi min nek. Dibê got min got wellahî ez henekê xwe bi te nakim. Ew yewmiya te, wê ucreta te min li nav malê xwe nexist, min ji te re da şixulandin. Dibê ya Rebbî ez sûn dixwim bi navê te giş dan ber xwe wî çiyê hanê û birin, dibê tiştik ter nekir. Dibê ya Rebbî xalis muxlis min wê hereketa hanê ji bo wecihê te kir. Dibê eger ku vî emelê hanê te ji me re qebûl kiribe, ev kevir ji devê ji vê şikeftê derê em jê derkevin. Dibê ew kevir ji devê şikeftê derdikeve gelî birayê misilman. Gelî birayê misilman, gelî birayê îşvêren. Îşte gerek ev anlayiş bi me re hebe. Xalis muxlis gerek ji bona Xuda em teadêl wî îşçiyê hanê nekin. Xalis muxlis ji bona Xuda gere em ucreta wî bidinê. Welew kî ku ucreta xwe terk bike jî çawa ku vî misilmanê hanê ew ucreta wî tu dev li hiştina li cem xwe berd jê re da şixulandin pir kir. Mane hedîsa Resûlê Xweda dibê îmana we kamil nabe heta ew tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin hûn ji birayê xwe yê misilman re nexwazin. Bê çawa malkî me hebe em dixwazin em ji xwe re zêde bikin, eynê zemanda ji birayê xwe yê misilman jî li gerek em wê yekê bixwazin. Bê çawa vî însana malê wî îşçiya hanê jê re zêde kir bala xwe bidinê gelî birayê misilman, bû sebebê esil ew şikeft qebri, bû sebebê roja qiyametê ewê hereketa wî wê Xwedayê Teala deriyê tengayiyê jê re bike deriyê firayiyê wî wî ji tengasiyê derxe. Ancax gelî birayê misilman got vî şiklî li gorî îslamê, li gorî qanûnê Xweda, li gorî hedîsê Resûlê Xweda got çawa em ji xwe re örnek bigirin, ancax ji me teva re bibe bayram, ji îşçî re bibe bayram û heq û hiqûqê wî pêk bê. Xwedayê Teala me we tev dibigerîne ji wan însanê ku heq û hiqûqê hev du eda dikin. Xwedayê Teala me we tev dibigerîne ji wan însanê ku bi helalî dişixulin, loqmê helal şîfayê tînin nav zarokê xwe. Xwedayê Teala me we tev dibigerîne ji wan îşvêrenê ku heq û hiqûqê îşçiya pêk tîne û bi helalî wan dide şixulandin û ji bo menfîeta însana zanin ku ev dinya geçîcî ye, zanin ku ew malê hanê geçîcî ye, rokê wê ku di xêrê de dabe şixulandin wê fêdê bide wan. Eger got xêrê din nedabe şixulandin, eger got heq û hiqûqê milet rîayet nekiribe, wê ji wan re bibe ezab. Xwedayê Teala wê şiûra bime bide me we teva bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.